Malbata zarokekî Hesekê bi navê Mihemed Azad dibêje kurê wan ji aliyê ciwanên şoreşger ve hatiye birin. Suad Xelîl diya Mihemed e ji Rûdawê re got roja çarşema derbasbûyî kurê wê li taxa Miftî ya bajarê Hesekê ji aliyê ciwanên şoreşger ve hatiye birin heta niha ew tiştekî li ser kurê xwe nizanin. Diya Mihemed bi riya Rûdawê bang li berpirsên Rêveberiya Xweser û Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mezlûm Kobanê dike ku kurê wê vegerînin ji bo ku biçe dibistanê û xwendina xwe berdewam bike. Diçim Hesekê Suad Xelîl dayika Mihemed mîvana min e. Dayika Mihemed bi xêr hatî. Kurê te çend salî bû û çawa hate birin û hûn kengî pê hesiyan ku hatiye birin û kê biriye? Ehlen wsehlen Ehlen wsehlen birayê mî delal. Xwedê lawkê me ez diya Mihemed Azad Hesen im. Lawkê me roja çarşemê saet 8:30 min jê lê xist min got lawkê me wexta rêzgarbûna zindana Xwêran teleqe gelek hat berdan. Min ji layê xwe got min got lawkê me wer malê. Goyat va ez hatim. Hema va ez va ez hatim. Law lawkê me nema hat. Lawkê min nema hat. Bû saet neh dîsa min lê xist got mam va ez hatim. Tiştin neyî min got lawkê min DAIŞ heye tişt heye. Mero nizan bê çi çêdibû got mama va ez hatim. Telefon girt min got wayê bê. Bû neh û nîv min lê xist lawkê min xariş textiye. Bû 10, bû 11, bû 12 ez bûm ser agir. Kezeba min e lawkê min biçûk ez bûm ser agir. Ez derketim bi kerb dilşewat bûn. Vî zirfê ku em DAIŞ bela bûnin, DAIŞ bela bûyî, ez nema zan bê DAIŞ lawkê min kuştî, hatî dizîbûna DAIŞ, xitfatina DAIŞ, ez li Salihiyê, li Miftî, çi hacizek ez sûretê lawkê xwe pêşê dikim, ez defter aîleyê pêşê dikim, ev layê min e. We nedîtî hewarê ji bo Xwedê kezeba min şewitî, agir bi kezeba min ket, lawkê min zarok e. Wala xaltî çûm ku got dayka delal min ti lawkê te me nedîtî. Dua got got xaltîkê me dît nêzîka hacizê ciwanê şorişger. Min got yanî sax li min got xaltîkê me dît du kes du xort min xwe nedît got du xort wî xistin vanek spî de. Ez çûm navenda ciwanê şorişger pênc cara got lawkê te nehatî cem me nedîtî. Ê min got Lawkê me ê got dîtine cem we dîtine got me nedît. Îca ez hêviya ka ez çawa bikim. Çûm gelek saziya. 15 salî ye lawê te ez dimeyzînim nifûsa wî yan ne nifûse defter ailê dibê 2007 ji dayik bû. Çilo birayê mî delal. Kurê te çend salî ye Suat Xan? 2007 de ji dayik bûye. Yanî 15 salî ye li gora ku defter ailê de diyar e. Tu neçûyî cem tu neçûyî cem nüfusa aha aha 2007 ji dayik bûye. Yanî emrê wî emrê wî 15 sal e. Kêm kêmtirî 15 salan e. Baş e tu neçûyî cihên ku zarokan diparêzin wê derê ofîs hene, mekteb hene, ofîsa parastina zarokan li Hesekê heye, tu neçû te ji wan nepirsî. Te nego kurê min li ku derê ye, kurê min li filan derê ye, kurê min bînin. Bi Xwedê ez çûm cem birayê min Xalid Cebir me jêr tenê nûn û hedre ez nema karim herim ku biriya telefona rê û sadiyê di ê Salihiyê di miftî de ez çûm cem wan û wuûd danim ez bê înşaellah û ez jî hêvî min ya Reb hêvî min xwe avêtî her çar Kurdistanê xwe avêtî we xwe avêtî Cerînan Mezlûm Ebdê xwe avêtî çi hurrê şerîfî di di vî welatê me ji bo Xwedê xwe davêm axa şehîda xwîna şehîda malbatê şehîda xwe davêm we gişa lawkê min zarokê bera bê hemîza min ji qurbana ruhê we gişa bim lawkê me yê medreseyê lawkê me Lawkê min biçûk e, bera xwendekar be, bera şervanê xwendinê be. Em ne dijî kesî ne, ne kes dijî me ye. Kurê te diçû mektebê, diçû medresê. Mektebê ha, dere mektebê sefa. Muyanî medrese îdara zatî ez mamosta dewletê me ez 20 salek ez mamosta fîzya û kîmya me milakê xwe ser wilo jî dihat îdara zatî jî dixwend û ez mamosta dewletê bûm. Xwîna welat ez ez axa welatê xwe bi dinyê nadim. Min dixwest ino zarlayê min jî bi kurdiya xwe bi xwendina xwe medresa xwe şervanatî xwendina pê parastina xwe parastina welatê xwe bike û ez bi hêvî me. Yek bi yek xwişka min. Tu mamosteya fîzya kîmyayî kurê te jî li mekteba rêveberiya xwe dixwend. Baş e. Cara dawî tu kengî bi kurê xwe re ketî cara çi roj bû bi te re bi telefonê axifî? Nego ez diçime ku derê ez ê werim yan neyêm yan diçim cem hevalên xwe yan çend rojan ez ê bimînim dereng werim qet behs nekir? Behsa tişkî nekir. 8:30 bû milê xist gola ku Umer mayê got mama yadê ba ez hatim. Bû neh jî dîsa milê xist got ba ez hatim û telîfon ji neh pê ve telîfona wî nema lê xist bi car kir. Aha. Tu çawa baş e. Tu çawa zanî, tu çawa zanî li cem ciwanên şoreşger e? Lê nû rojhatî DAIŞ bela nebû di cem me de Salihî Mufî. Lawkê min jî wekî em giş wek van xelkane em giş me em derketin parastinê ji bo kal û pîr û hûn giş pê zan giş derketin parastinê. Lawkê min jî derket bal hevalê xwe re. Silah êm silah danê ser haciz. Digot tê vê qorziyê ji xwe bisekin ew hevalê xwe ji xwe disekinî. Yanî leh dişemê çû, sêşemê çû, çarşemê û dihat malê. Nîro dihat malê, dima heta 8, 8:30 dihat mala xwe. Te kat çi ji ciwanê şoreşger re dibêjî? Çi ji ciwanê şoreşger re dibêjî? Ciwanê şoreşger ê ê go pêre bû go ciwanê şoreşger ez çûm cem navenda wan. Ew bavê wî ye, ew bavê wî ye, ew ê li cem te, ew ê li cem te bavê wî ye. Dengek dengek kêleka te tê di odê de tê. Na dengê televîzyonê li me vedigere. Deng te vedigerî baş. Tu çi ji ciwanê şoreşger re dibêjî? Ez ciwanê şoreşger dibêm û hemû hemû ê îdara zatî û Cerînal Mezlûm Ebdê lawkê min vegerîne bera xwendina xwe bike û kînga bû 15 sal ew bû jar ser bi xwe çi karî bike têkev çi hêzî wê bike îro ro xwendekar ji mer dibê. Baş. De hêvî dikim kurê te vegere. Hêvî dikim kurê te vegere û biçe xwendina xwe dewam bike. Suat Ez bi hêvî me, ez bi hêvî me, ez qurbana rihê we bişabim. Ez bi hêvî me. Tu sax bî. Ez bi hêvî me. Muhammed Xweda vê we bisax. İnşallah vedigerî sax bî. İnşallah saat xweş.